Şev baş ji we hemû re. Gelekî ez kûr nakim. Ez ê bes piçikekî we paş de vegerînim we 4, 5, 6, 7, 8 mehê çûyî ku ewel car û ewel yek derket di dinyayê hemûkî de behsa Serok Abdullah Ocalan kir û piştî 4 sala piştî 4 sala teqrîben di tecrîde bû Serok Abdullah Ocalan û kesekî behsa wî nakê nedikir teqrîben yanî elem nabêjim ji bîra kiribû na ne mesela inu ji bîra kiribû kesî bîra mesela inu feca duê qa tecrîda 4 sala muhamî wî nediçûne cemê malbata wî nediçû cemê feca yek derkevê û bê wela wê serok bardin. Piçkekî ez dibêjim dînbûne newlo ye. Ez dibêjim yanî gelek ji wa çi ev ne dîn ev ne çi dibêjî ev ne divê wî wextî de piştî wênekê heftiyekê duh roja me dî çilo teqî çilo teqî Bahçelî derket iştaxilî Erdogan derket iştaxilî hikûmet li bin guhê hevdû ket tesrîhatê wanakê tenaqutê de çêbûn Dem Partî kete meselê de gotina aîla wî got were wî bibîne û aîla wî ew weşî çû Berêz Omer Ocalan çû cemê û wî dît û dûvra wefdê Dem Partî wanakê dît. Teyib gelek dipirsin ev ji ku dirê anî? Mîtê Tirka ma? Walla mîtê Tirka jî bê yanî malûmat newlo nadine yekî mîtê Tirka divê mîtê Erdogan bi xwe bê yan Bahçelî bi xwe bê newlo ye. Yan divê mîtê an dineqebên aslan ew ne mittefiq bûn serî. Esasen ew ne mittefiq bûn serî. Mesela mesela xerîb bû ser geleka bes ew xerab bûna bi wê meselê zû hate veşartin. Çilo zû hate veşartin? Zû teqî. Yani piçkekî mabana heyvek de heyva û nûv re teqî bana wewna û rê bêhtir bala xwe dabanê de werê hatibana bêhtir mira deng kiribana û gotibana ta beriya deme hega got wewna. Ne la heqî deh roja ku em iştixilîn mesele teqî û ewna. Teyba ev hemû ji ku dirê hat? Aha. Em ê hinekî vegerina paş. Taban ez behsa partiyê li vir gelekî nakim û sala notê û not û yekê û sala 2000 wexta serok nefsa vî iqtirahî da tirka hingî qebûl nekirin û ewna. Ez ê vegerime paştir. Ewla fikrê PKK'ê derket ser esasê çi bû? Ser esasê rizgarbûna Kurdistanê bû. Kurdistana serbixwe di wî wextî de. Û ew fikir dawa doza wê nakî bi kul besata ji bo alemê ino her çar parçeyê Kurdistanê bike yek û Kurdistaneke serbixwe ava bike. Em hemû vî tiştî zanin. Taban îtîmada wê nake ser çi bû? Fikrê Serok Abdullah Öcalan di wî wextî de îtîmada wî nake ser weda duwelî bû. Weda duwelî Îtihad Sovyetî hebû, Amerîka hebû, sîraa şerê cemidî ya di neqebêna Amerîka û Sovyet de hebû. Taban me gelek cara şerh kiriye çima Partiya Kurd a gelekî xwe bi yesariyetê girtin û çima xwe gelekî bi Îtihad Sovyetî wî wextî girtin ji ber ku dijminê dewletê dagirkeriyê Kurdistanê exlebê wan ji bilî Sûriye tenê exlebê wan kê tabiî Amerîka bûn, hilfê Amerîkî bûn. Femîna tebîî ye xwe li hilfê dî Tirkiyê girin û li efkarê yasariya girin û efkarê Sovyet. Li vê derê Serok Abdullah Öcalan ne mena wê nake ke fikir û keze na rê rê îtîbar rêberê Kurda bû bi rê bi wê rê bil esas bir leno ew rê nebû ji xêra wê rê pêve bil heqîqeten jî riya ku ez li aliyê mueskerê yesarî wez fikrê xwe ji mueskerê yesarî û Îtîhad Sovyetî wana bim ji ber wilo wexta hat hate Sûrî jî. Hate dewleteke helîfê Îtîhad Sovyetî. Tiştekî tenê zanibin ino hatina serokiya Sûrî ne bi kêfa Hafiz el-Esed bû. Yani niha gelek derdikevin dibê wela bi Hafiz el-Esed re bû wela keza û ewna ne bi kêfa wî bû. Xesbin me'enserî bû ji Sovyet bû. Çima? Leno Abdullah Öcalan dijî Tirkiye. Tirkiye di hilfin NATO de ye. Îtîhad Sovyetî dijî Tirkî bû di wî wextî de. Fe ferd kir ser Sûrî wî wextî mustiqbela. Serok Abdullah Ocalan bikin û destekê jî bidinê de û ev qerareke Sovyetî bû. Qerareke Sovyetî bû. Ez geleka dibînim derdikevine ser weşana nizanin bersiva bidin. Yanî yekê ereb jê re derdikevê dibê me re hûn cem Hafız el Esed bûn. Nizanî bersivê bidî. Nizanî bersiva va tişta wana kê dibê. Ne em ne serok cem Hafız el Esed bû. Xesbin ma serê Hafız el Esed serok cemê bû. Leno tebî muaskerê îştîrakî bû. Sovyetî bû wextî Tirkî tebî helfin NATO bû û helîfê Amerîka bû. Saddam Hisên û Iraq tebî Amerîka bû. Îran heta tebî Amerîka bû. Îran heta dû wextî de jî tebî Amerîka bû. Yani heta 79 jî helîfê wan e û esasen hikûmeta Îranî tebî Amerîka bû û min ji we re gelek cara şîrove kir çilo tebî Amerîka bû. Amerîka dema Saddam jî dikir û dema Îranê jî dikir û heta Îsraîl qediya sîlahe ya Îrangêt marûf e di wî wextî de çilo dema Îranê bi xwe jî dikir. Ev nuqta esasî ne. Taban di hezara de 99 serok hate girtin. Û di nefsa wa sala de yanî berî wêna piçkekî Îtihad Sovyetî ket. Îtihad Sovyetî ket. Fel vê derê fikir hate guhertin. No helîf 1999 na erê. Helif li vê derê hel tefkîr û fikir wê wecbarî werê guhertin. Çima wê werê guhertin? Ê ku me îtîmada wî ser wî dikir û ino ez wê riyê de bimeşim ji bo ku ez rizgarîbûna Kurdistanê bêm ew rê hate girtin. Ew rê hate girtin. Îzen mufekkirekî abqarî û feylesûfekî kurd e ê herî mezin mitirr riya xwe biguherî ev jî tiştekî tebîî ye. Fe di riyeke dî re meşî. Di riya çi? Di riya li ummet demokratî ye wexta terh kirî û biratiya gel e. Teyb mexze çi tê de bû yanî no biratiya gel e xelas îstîslam e. Na. Ez ê niha ji we re werime tiştekî ku min xasa bi min vê cavina. Beriya çend salekê taban cihê ku ez şixulîm sala 2001 û 2 û 3 û 4 û 5 û 6 û 7 û 8 û 9 û 10 di van sala de gelek welat ji min dihatine xwestin ku ez dîrasata serî çêkim. Yanî ka ji me re dewleteke weke meselan Mesir bixwîne. Tarîxa wê çilo înşa bû, qedîmen şuûbê wê çi ne, çi dixwin, çi divexwin, çend ziman tê de ne, çi adat û teqalîdê wa hene, rengê zewacê kîja bajar ji bajarî acize, nukatê wan e, umûrê wan e, xîlafatê wan e, tiştê ku hevdû wa digihênê tişt Tiştê ku dûrî ye wana kêf dibê dibê bilkamil çêkê. Ededê enhara, ededê buheyrata, ededê bisekine ez ê vîna baş ji winim cem diya wî na ew jî bi xeletî hatiye. Evî telefon girtiye û diya wî na gel hêviya wê ji bo yê razê. Baş e ew jî çû cem diya xwe. Fe wexta tişte xwestin Tu hemû tiştî tu dibî û tu serê dixwînî ew tiştekî tebîî ye û tu melefê xwe diqedimînî ji ciha ji te xwestî. Tirkî teban ji min nehatibû xwestin. Min rabû min ser tirkî çêkir. Ez bi xwe, ji xwe re yanî û ji keza wan e. Çi derketib min re? Derket ino tirkî bil esas Dewleteke leqîta. Dewleteke bi tîfaqî çêbû. Yanî dewleta Osmanlî ya berê ne ew ya Tirkiyê ebeden. Bi tîfaq çêbû. Taban piştî te xwend û keza û ewna çi sewra tê de çêbûn û çilo Kemal Ataturk û Osmet Înonu û şerê Yûnaniya kirin û piştî ku muahede Sîver weqandin Lûzan yek bi tinebûna dewleta Osmanî û tê de hebû ino di wê muahedê de ino lazim e hemû miletê ku di hundirûyê Tirkî de heqê xwe bistînin. Okey, te hatî te li mileta me îzan çi ne? Di dîrasê de mir derket ino Tirkî esîlê Tirkî bi xwe hemûkî de 7 milyon tenê ne. Yanî gelek gelek ke teqdîrî yen. 6 milyon heta 7 milyon Tirk tenê derdikevin. Nîvê milet û zêdetir Kurd e. Üf, ev çi ev çi dewleteke ku wilo? Nîvê miletê wênakê Kurd e û 16 milyon Ermenî tê de hene û 6 milyon Laz tê de hene û 2 milyon Boşnaq tê de hene û 2 milyon Çerkes tê de hene û 2 milyon Yunanî tê de hene û 2 milyon Bulgar tê de hene û wiha keza hemû tê de û 7 milyona tenê navê xwe serê ferd kiriye û elema xwe serê ferd kiriye û zimanê xwe serê ferd kiriye. Taban û Ereb û xeyrî wa û xeyrî wa yanî gelek aqwam tê de hene. Tiştekî ne tebîî ye ev nav tiştî hene. Ala kullin. Derasa serê çêbû keza wexta ez pê fikirîm eno meşrûekî nû tê Şerqil Ewsat. Ew meşrû bil esas 1991 hate qedmandin ji Kongresel Amerîkî re û ji Umem el Mutehîdê re eno cemî şuûbê mintiqê lazim e vegerine eslê xwe. Navê wî meşrûî min ji we re got Abraham. Meşrû el Îbrahîmî û meabirê îqtîsadî. Taban wexta tu werê vê tu vêna bixwînî û tu meabirê îqtîsadî bixwînî û tu meşrûê Abraham ê ku lazim e miletê mintiqê ji bo ku Îsraîl bêhtir qewîn bikin eno ew şe'b el eslî ye di mintiqê de wewna fe memleket Dahûd mestir kin an meabir Dahûd mestir kin li vir. Tê çilokê di vê hala ha de te hemû ka bi hevdû ve girêdî. Erê tê hemû ka bi hevdû ve girêdî. Rabûm hemû bi hevdû ve girêda. Me hemû bi hevdû ve girêda ino çilo manatu Tirkî wê wê vegerên şabê wê nake di hundirû wê de heliya teref şera wê şerekî herî mezin çêbê di hundirû wê de û wê şerê hevdû kin û dûvre wê parçe bê û dûvre li Sûrî jî wê ev na çêbê û li Iraqê ya dîtirkê wê çêbê û li Îranê her wiha wê çêbê û dûvre wê gihine hevdû û wê wilo çêbê na. Na, min min re wilo derket. Rabû ez veger hame fikirê Serok Abdullah Öcalan. Min li wir hişt. Eleqê vêna vêna nebû. Wexta min hat min girt umet demokratiye mana vêna çi ye? Çi mana umet demokratiye? Çi mana biratiya gela? Û çima fikrê xwe xeyirand? Û çima wilo çêbû? Taban daimen li esbaba ez digeram û li hedef. Hedef çi ye? Û fikir çi ye? Teyib hel ya tara li umet demokratiye û biratiya gela hemû mutaalliqa bi meşrû'il Îbrahîmî teyib yaxî ev na tiştekî terh dike nêzîkî ku ê dewletê uzma pê difikirin. Ev zilamê henekê tiştekî terh dike nêzîkî ê ku dewletul uzma terh dikin bil esas. Teyib çima ev cem wanekî di hepsê de ye? Taban ev na berî sala ye ez ji we re şerh dikim wilo. Piştî ku miştîma gelek ji xwe re halê xwe bi xwe re çêkir û ez gelekî pê fikirîm û sewra Sûrî jî taban me dest pê kir û umûr û hemû me gihande vê qonaxa hinekî û ez yekî cuzekî esasî bûm jê di wê mewduî de û ez dibêjim ne daî ez ispat bikim ji ber ku bi sala niha ispat bû pêşiya we û alemê hemûyî jî ev mesela hana. Min got zê derkevim ji milet re zû şerh kim ji ber ku di zanna min de nêzîk bû ev tiştê henakê hemû. Çê bibin. Fe ji ber wilo ez derketime ser wesala tewasul îctîmaî li vê derê û min got lazim e ez ji vê merhela henakê re werê heyandin. Ya Sûrî û ya vêya dî û ya xêrî wê û ya xêrî. Taban li gorî hesabatê min ew hemû mustehîl e dewletê uzma bihêlin yekî ev fikrê hanakê wilo qedimandî ino di hepsê de bê ne di hepsê de ye. Mana tu wedîa ye. Tê bîra we beriya sê sal e cem Kemal Bekkur min ji we re got Serok Abdullah Öcalan wedîa ye cem dewletil uzma û berî wextê xwe derketiye. We dibêjim eqile ji 700 800 li vir heye bi şekil yewmî mitabeînî. Teyib hemû ji gotinê min ji ferag hatin ev tiştê ku min wilo digot wilo kêfa min dihat yanî wela no wela zê bêjim wela wedîa ye wek na. Niha pêşiya we hemû ka derdikevên û fi'len ino wedîaka Ewropî ye û duwelî ye û û û kêf kêfa wî ye jî. Pişê we derket an derneket mana tu qenaatê ku ez pê fikirîm di wî wextî de û dîrasa ku min çêkirî hemû di çê xwe de serê sedî sed derket ku ne wilo bane jî esasen min der min dernedixist. Teyib. Ez ê niha we gihênime qonaxekê bi hevdu re ji bo hûn fêhm bikin em diçine ku derê. Tirkî di 1923 de istiqlala xwe stand. Ê muaheda Luzan tê bixwênê, ê muaheda Luzan bixwênê şertê Brîtanya ser Tirkî wî wextî ino cemîê miletê di hundir wê Tirkî de heqê wa bidê wana. Yanî gote wana ku Kurd istiqlalê ji we bixwazin an federaliyê ji we bixwazin an çi ji we bixwazin piştî salekê heqê wana kê heya piştî xwe binezimênin ku hûn referandomekê ji wan re çêkin. Tirka qebûl kir di Muaheda Luzan de 1923 û gotina wana kê ev miletê dî Tirkiyê jî ê di hundirûyê Tirkî de hemû jî nefs şî divê werê wa ser wa tebqandin. Nizan çima kamîran wilo dibî û çêm esasen ne wilo ye heqîqeten jî. Erê. Fe Di Muaheda Luzan de Tirkî teqeyûdê pê nekir. Tirk îtîraf bi kê kir? Bes bi miletê ku diyana wan ne îslamî. Yanî îtîraf Bulgara kir, îtîraf bi Yûnaniya kir di destûrê xwe de û hindek qewmne dî jî biçûçik ma biçûçik hebûn ê Bîzantî û ma Bîzantî û beqayê wana kê ê ku diyaneta wan ne misilman. Û hesîb kir hemû miletê ku di misilman cemê tirk in. Yanî kurd, ermeniyê ku 16 milyon ku bûne misilman ew jî hesêb kirin ku tirk in. Û miletê Laz û miletê Lor û xeyrî wê û xeyrî wê geleka jî hemû got ev na bûne tirk, ez ê wek me tirk. Li vê derê şurûtê Brîtanya nehatin tebqandin di Muaheda Luzan de û dewlet û wehmek da milet hemûkî ino em ummeke Tirkî ne û em hemû jî dewleteke Tirkî ne û miletekî Tirk in û em ê mênine Tirk. Fe şiûbê di hundirûyê wê de weke şe'bê niha ê Sûrî we wina mustariba wana di zana wa de ku Ereb in. Di zanna wa de ku ereb in. Teyib. Baş e. Ku niha mefhûmê li umet demokratiyê werê û cebr bibe Tirkî ku di di destûrê xwe de îtîraf bi qewmiyata bikê. Îtîraf bi qewmiyata bikê. Yanî niha leyska herî mezin û 12 şurûtê dem Partî we dîtin jî yê ku qediman dît berleman de ez naxwazim wa bixwînim. Kêfa min nayê ji meselê exbara wan e, ez tiştekî tirkê muxtelif temamen ez didim. Li vê derê wexta bikevê berlemanê destûrê tirkî de û îtîraf bi qewmiya kurdî werê kirin û îtîraf bi miletê dî tirkê hinek ji wan ke werê mirin. Wê çi di nav şabê tirkî de çêbê? Wê çi bi çêbê? Wê hemû muhawele kin vegirina eslê xwe yî berî. Hezaba ji xwe re çêkin, teketulata çêkin, çima Kurda çêkir, çima meselen evê Tirkî, ew ê vidî jî ê Ermen jî wê wê muhawele kin xwe ji Tirkîtiyê fesil kin. We fêm kir ji min çawa? Ê Kurd gelek jî wê bê va heqê me dane me wewna, nema em fêh dikin, nema em tirsin, nema keze wewna em Kurd in. Heta ê bi Tirkî jî diştexilê ê bi eslê xwe zanê ku Kurd e û Nema bes deqekê ez wînakê bişînim cem diya wîna ji ber ku ez zanim diya xwe gayî gelekê derbas bin. Muşerif kum çi dikin ji bo ku ez qut nekim ştexaliya xwe. Hûn eyê yek tiştekî deynê cihde wî bişînê ne dem cem diya wî wext axirê ye bila razî. Ala kulin. Fe Hemû miletê di nava Tirkî de wê vegerine li vê derê eslê xwe û li vê derê ji Tirkî de dimênê. Yanî em nabê sala ewil em ê bê dewra di duwa û ya sisiya jî. Niha îtîraf bi Kurda çêbû, partiyeke Kurda yeke dî Tirkî çêbû herî mezin û Kurd hemû xwe dora wê bû dîmoqratî nema kesî digirin ji bo raiya wî ya siyasî nema êş û belayê wan e hene mektebê Kurdî hatine vekirin, televîzyonê Kurdî hatine vekirin, partiyê Kurda karin dîayeta xwe ser kêfa xwe çêkin, meselê aborî û îqtîsadî û ew jî rehetî têde çêbû. Belediyatê wênakê hemûka Kurda stîlam kir, nema vayê Tirkê karîbûn hesab destûrê nû ti astengiyê û zehmetbûnê ji Kurda re çêkin û em 43 milyon in li gorî dîrasat û îhsaiyatê Brîtanî. Teban zeydeyê wilo yê jî bes bila 40 milyon bî. Em 40 milyon tenê ne ka Kurd. Û gelek ji ve miletê dîtir ki ew jî ê piçûçiktir ji me we na wê çi bêjin wê bê na em ê çine bi Kurda re. Em naçine bi Tirka re û partiyê Tirka bil esas Tirkiyê esîl 7 milyon dernakevin. Li vê dirê wê çi çêbî? Ku wilo întîxabat ne wilo çêbûn Elewiya xwe da sparta Kurda. Got wela xêyo Kurd ji me re baştir in û eqlê me û eqlê wan kê bêhtir û ilmanî û keza û ketine barlemanê de wina. Kê seyterê ser hikûmiyê kirî li vê dirê? Kê seytere ser hikûmetê kir li vir? Demokratiyên em hatinê de wina. Kurda seytere serê kir ji ber ededê herî meztir e. Li gel çend mileteke dîtir kê bi ware. Teyib, wexta tu ketî berleman de û tu eqwel berleman bûyî û hemû alî ve û hêdî hêdî te ceyş hinek jê xeyirandin û keza wewna û dûvra piştî dewra piştî wêne careke dî tu ketî berleman de bi rengekî qewîntir wewna. Tu nikarî destûrê Tirkî jî, tu nikarî navê Tirkî jî hemûyî rakî, tu karî hemû tiştî bikî. Ne wilo ye. Em gihane ku derê? Em gihane tinebûna dewleta Tirk di vir de. Tinebûna dewleta Tirk. Min ji we re beriya nehat got. La yumkin ino Tirk ke dewlet bimênê ku Kurd heqê xwe bisteynin û çi rengî jî bê. La yumkin. Fil vê dirê tinebûna meşrû'ê Serok Abdullah Ocalan bi vî terha ku terhandiye tinebûna miletê dewleta Tirk e. Heqîqet jî. Heta wela wiha şiaratên ha ku dibêjin wana hemû jî ev şiarat in li gorî xwendina ku ez dikim û keza wana ez digiheme netîcekê ino dewleta Tirk tine dibî. Taban wê pirsgirêkê him mezin jî derkevin di nava wê de ha beriya niha min gotiye we. Beriya niha daîmen min ji we re digot min digot ew ê bi hevdû kevin ew ê şerekî gelekî mezin di nav hevû di nav hevdû de çêkin tara Kurd ê me eleqê me jê nîne divê em lê firicin dûr. Û heqîqet jî wilo ye. Ber wê gihina astekê xilas. Ew bi xwe wê bi hevdû kevin. Çima wê bêjine vayê dî Tirkê ku hûn Tirk in werine me re wê ew ê hala bêjin na. Em ne Tirk in, em Yûnanî ne, em Bulgar in, em Rom in, em Ermenî ne, em Laz in. Fe hemûyê ji wa baz din wî wextê hana, hemûyê vegerane eslê xwe yê tebîî. Û ev na esasen ê ku Xerb pê difikirê Meşrû'l Îbrahîmî fesl şuûb, Baver State, îadet wa fesl şuûb ji hevdu. Teb'an ewwel yek ez dibêjim di dinyayê de navê wê got Baver State e. Ez bûm. Sibehî hûn ê vî navî gelekî ser îlamê bi xwe jî bînin. Ev meşrûê hanekê ê ku digotin. Tê bîra we Kemal her roj digot ba veristê do ba veristê dixuta min terh kiriye wina. Heta min jê re digot min got hê zû e sê çar sal jê re dibin. Ecele neke we wina. Wilo terh neke bi şekilekî ino bikeve zakîra alemê de. Lakin heqîqeten derket pê re heq hebû. Ji ber ku niha fi'len em ê kevine tê de sala werê û ya piştî wê ne. Yekî daniye şûd daman ev ne şoxlê te ye şûd daman. Ev ne ne şoxlê te ye. Zanê çima ne şoxlê te ye ez ê bêjim te. Daman el wahîd inu ev na Tirk bi rastî pêk bênin inu Tirk parçe nebin zû bi kuştinê û bi xwînê. Ji ber ku bi kuştinê û bi xwînê wê parçe bin. Fedeman el wehîd ji Tirka re ino va şurûtê helakê hemûka binefizênê ele daîr el milîn wê piçikekî umrê xwe dirêj kî. Ji bo hûn zanibin wê piçikekî umrê xwe dirêj kî. Meyzêne tiştekî ji we re bêjim divê hûn hemûk zanibin. Tirk nek xebîne. Tirk ê bêxebîne ne na nexebîne ebeden. Tirk fêm kirine û zanin ino parçebûna wana kê hatiye mecal tê de nîne. Ji ber ku wilo ne wilo bana yekî weke Bexçelî dernediket û nedigot em ê heqê Kurda dine wana kê ew ne 24 saeta defta vête Kurda û digot Kurd nînin cem me û digot em ê li serok di saha berlemanê Tirka de îdam kin. Bi sala vî tiştê hene kê digot rast e an ne rast e. Feku Tirk negihaba qenaetekî Ino parçebûna wan û tinebûna wan a kê hatiye û çêtir e ew parçebûn û tinebûna wan a kê bi xwînê bê ne ez ê tiştekî kim demokratî heta welew ez dûv re parçe bibim bes piçikekî wê umrê min dirêj bê. Yanî niha yekî serxas ji min re kitiband Mamoste va tişta nebêje niha bila Tirk bi xwe nehsin. Tirk ne xeşîm in, ne Tirk tişta wê ku xeşîm in. Wexta ez derdiketim û ev tiştê hana min digot serok wê berdin, Tirkê parçe bê, ev tiştê hana wê wilo bê, meşrûê Îbrahîmî hatiye, Amerîka û sîlah wanekî hemûkî tênê, Şerqil Ewsat hemûkî, Tirk razayîne yanî nizanin vî tiştê hana, Tirk zanin. Bes me diherikand. Me dixiste guhê wa de dîsa. Tiştekî zanibin eno Erdogan axir reîs e ji Tirkiyê re û musteqbelê wî siyasî xalis e. Ê wehîd karê musteqbel umrekî biçûçik bidiyê de ji bo ku meşrû temam bike kamil Kurd e. Û daîmen min jê re dihat kir wa salê çûyî min digote we ya cemaet Xwedê umrê wî dirêj kî. Alemê digot li me dixîr Rojava min digot ne mişkile ye. Alemê digo şerê me dikê, gondê me dişewitênê xelk min digo ne mişkile ye. Leno lazim e tedhiye hebê. Li muqabilî tedhiya te ku tu behsa wê nakê dikê û netîca dîrasê ku tu zanê istimrar bikê tê gelekî feydekê û ew na ez ê bê ne mişkile ye bila ez xisaretê bikim. Ji ber wilo min jê re dua dikir her roj. Min digot Xwedê umrê wî dirêj kê. Xwedê wî siheta wî nakê baş bê, bikemilênê meşrûê xwe heta ji ber ku dawiya Tirkî Erdoganî wê înê. Û heqîqeten jî wilo bû. Heqîqeten ku Erdogan Tirkî nexistibana bi astakiyek ast ya aborî ya gelekî zehmet û ev tiştê henakê çê nedibû Wê wê umrê wî piçkekî dirêjtir bana. Niha PKK îro elan kir ez ê sîlah deynim. Gelekî baş e. Çilo baş e? Tiştekî gelekî pîroz e û baş e jî. Beriya niha me gelek caran ji we re şerh dikir. Em me neraştiye sîlah ku em Kurdistanekê bi sîlah çêkin û Kurdistan bi sîlaha ti carî çênabê. Me raşte sîlah ji bo em dijminê xwe cebir bikin û werê ser masa bo fawadata guftugoyê me re rûnê ji bo em jê re bê destûr biedilêne û Heqê eqeliyata bi dewanakê ji bo ji ber ku bi wî heqî û bi wî destûrî nûka wê parçe bî û wê xerabî. Û fêm kir ji min çawa. 40 salî, 47 sala me ber xwe da, me 40,000 şehîd da û 100,000 girtî jî da ji bo ku em bigihine vê lehza ku niha em tê de halî in û em li ser masa mufawedata bi wan re rûnin. Werin îtîrafê bi me bikin di destûrê de û çîkê de. Me şer nekiriye ji bo ku ez ji te re parçek erd bi 5 metro, 6 metro an 5 kîlometre bi 6 kîlometre ev sîlah bistînim. Tu nastînî wilo. Te fêm kir? Bes ya sîlah ji bo ku tu werê ser masa mufawedata û em gihan. Em gihane vê qonaxa hana. Gelek diktibêne me daman, daman milletê Kurd e. Daman milletê Kurd e. Daman meyzêne tiştekî ji we re bêjim. Tirk nikarin ebeden bi xwe bileyzin. Ekber daman e. Çima? Li eno zanê ku meşrûa Şerq el Ewsat el Cedîd hatiye û wê parçe bê û wê gelekî temenekî mezin dê vê halê hada. Na ez ê Kurda ênim. Û ez ê vayê dî Tirkê jî ênim û ez ê hinek îtîraf û heqa dima wana û keza û ez ê wa xime destûrê de û ez ê umrê xwe dirêj kim çend salekê çêtir e ku bi kuştinê û bi de'mê û bi çîk û keza û ê miletê di nav min de hemû hevdû bixwin û îqtîsadê min bide min rê û wî wextî ez parçe bibim. Hel nîne pêşiya Tirka. Deman ev e. Û me jî fêhm kiriye. Me fêhm kir, me lîstika duwelî fêhm kiriye di vî mewdûê ha de. Em jî naxwazin kuştin çêbibê. Tiştekî tebîî ye. Em naxwazin bajarê me yê Kurdan jî xilas bê. Wexta em karibin vê mesela xwe hemûkî bi siyaset pêk bênin, em ê siyaset pêk bênin. Şolê sîlah xilas. Heqîqeten şolê sîlah xilas, saeta wa xweş hemûkê kirî, ê şehîd ketî, şehîdê doza welat bû, ev tiştekî tebîî ye, şehîd muqedes e. Bes em gihane qonaxa ku em dixwazin em bigihênê de. Û Tirk nikarin xwe bidine alî jê. Çima? Careke Tirkê zê ji we re îade kim. Ji ber ku Tirk tengaviyeke gelek mezin de ne û nikarin ji wê tengaviya henekê derkevin. Meşrûê Şerq el Ewsat el Cedîd hatiye. Wê Sûrî parçekê, wê Iraq parçekê, wê Tirkî parçekê, wê hemûkî parçekê û gihane vê qenaetê Tirk. Ku negihane vê qenaeta henekê yeke weke Bexçelî dernediket û nedigot lazim em mafê Kurda bidine we, lazim em Abdullah Ocalan derxin. Bila werê berlemanê me xîtabekê jî bidê. Û dijî Erdogan jî rabû. Erdogan dixwest biexirênê. Dixwest Erdogan biexirênê bes pê re nema zebitî. Û Bexçelî ê qewmî dext dikin. Ê qewmî dext dikin. Ê qewmî dext dikin. Taban irtîbata qewmî ya bi Brîtanya bi şeklekî esasî heye. Cara berî niha min ji we re şerh kir, min got ew Tirk di destê Brîtanya de ne û Sûrî di destê Fransîya de ne. Ev tiştê hinekê wadih e. Û Iraq di destê Amerîkîya de ye û îdara hemûkî dikê Amerîka ye û Îsraîl ji aliyê wî ya lî. Kes. Ti carî jî zannekê û beriya du roja min ji we re got, ser îlamê û ereba gelekî direwicand, walla muşkilek neqebêna Nêtînyaho û Trump de heye. Ti muşkilê nîne nev hemû derew û bi derew in. Eslen îro Îsraîliye got suxriyê ev ne. Ji bo hûn zanibin ev e hedefa Serok Abdullah Ocalan. Hedefa Serok Abdullah Ocalan niha çi ye? Inu maf ne Kurda bikeve destûrê Tirkî de û rengê dewleta Tirkî were guhartin. Yanî ne bes Tirk tenê tê de dayişin. Bes di destûr de were kitibandin Kurd û Ereb û Faris û Çerkes û xeyrî û xeyrî û xeyrî wê te Tirkî parçe kir. Mucerred me di destûr de were kitibandin û min ji we re şerh kir. Heta qebûl nekir Serok Abdullah Ocalan ji Cezîrê derkevî. Çima? Ji ber ku Brîtanî cemê ne. Û îdara çîkî hemû yanî digot xaniyek walla ji Enqera dane û viyalî viyalî talî got na ez dixwazim di cezîrê de bimênim xelas madam Brîtanî ye. Xaniyekî vêlekê wê ji we re rê çêkin û Brîtanî îdara wê kin û wê îdara merhela werê ji wê wê cezîrê wê werê kirin bi Brîtaniya re jî. Ji bo hûn zanibin îdara Şerq el Ewsat el Cedîd bi xwe hemûyî jî kê. Wa erê. Wa erê. Wê îdara Şerq el Ewsat el Cedîd ê ku ew meşrû terh jî kirî ê muşabih ji Ewropa bi tefasîl ne wê werê kar kirin. Niha wê çi çêbê? Xweş guhê xwe bidin min. Ev partî û partiyok nînin hemû wê tune bin. Dem Partî, aha Dem Partî jî. Pîçek, erê pîçek jî. PYD, aha PYD jî. Hemû partî ku navê wan dikirina fikrê Apûçê, aha wê hemû partî ê fikrê Apûçê. Çilo lazim wilo bî. Partîne nû wê derkevin. Bakur wê partiyeke nû derkevê bi navekî dîtirkê bi fikrekî nêzîkî wê fikrê hana bes piçkekî guhartine nû tê de wê çêbin. PYD, PYD ez me nemênî. Eslan PYD ku bimênê ekber xeletiya Di Rojava de. Na partiyeke dînî çêbê navê wê nake Kurdê Rojava. Bi navê Kurdê Rojava ne eleqê me bi PKK heye û ne eleqê me bi xeyrî wê heye û keza we û na. Û cemaetê PKK çendeke cem me hene we û na. Cem me man ya ehlen we sehlen. Heqê me jî heye. Em jî em ê sibe bêjin. Wela çima Colanî wê vayê Tirkî cem xwe ecaniba wana kê hêlê ev jî cem me man û tev de Çendekin ewna yan wê wexta sîleh danîn herin jî saeta we xweş camê re texsîr nekirin me re. Û em ê bine Rojava a li vir û iqlîmê Rojava. Tirkiye muwafeqa kir vê cil li ser federaliya wê derê û Bakur jî wê la merkeziyeke wilo piçikekî muwesa bê ku hidûd neqibêna me wanakê de rabin em pismam û Quran û eşîrê hevdû ne li viyalî û viyalî xetê. Wê rabê ev na. Her wiha Başûrê Kurdistanê re jî partîk û martîkogê ê biçûçik ê ku ne tabi'ê PYD'ê yek ji wan kê di Rojava de jî namîne. Çima? Gelekî sehl e. Lewne wê partiyeke dî Tirkiyê çêbê partiyeke gelek mezin e. Ev ê Tirkiyê nikarin munafesa wê nakê di întîxabata wan nakê de bikin. Fe mecbûr in hemû xwe demc kin. Yan hel bikin yeke dî çêbibê ji wan e. An xwe demc kin. We fêm kir çawa? Yanî Elo û Celo herekê ji min re partiyek çêkiriye û şeş heftek tê de ne û û 13 li 15 li vî alî ne û 15 li aliyê dî ne 15 û partî ew hemû jî namînin tune wê tune dibin. Otomatîkiyên tune dibin. Otomatîkiyên ew jî tune dibin. Ma partiyeke 15 insan tê de wê çi munafesekê kê partiyeke meselen Kurdistaniyeke gelek mezin çêbê û meselen du şew. Di dewsa PYD'ê de wê çilo munafesa wê kê? Ê mecbûr e Elo bi Celo re çêkê û Celo bi Xelîlo re û Xelîlo re bi Gedo re û bi wek bigihine hevdû partiyeke meztir çêkin munafis be ji partiya dîtirkê re yan cihê wan nîne. Heqîqet wilo yan ne heqîqet? Ferrengê siyasî ya mentiqê bi nisbetî Kurda em ketine merheleke gelek nû de. Em ketine merheleke karê siyasî yê herî giring û muhim. Tiştekî dî ji we re bêjim, fî hal teqîna mezin vêce çêbû piştî wêne, tera kewadirê me û miletê me hazir e. Cih de karin xwe binizimînin di bakur de û cih de komîn momînê xwe çêkin û cih de rengê xwe jî biguherin û hazir in ji hemû tiştî re. في واحد خلينا نبعته ورا الشمس ايوه Meyzêna di vê merhela ku em tê de eyê yek werê û dijî eyê hêzê Kurda bisekinê ew diya xwe gayiye. Bilfi'l ez xebera nakim û ew na bes carna jê weşana dimeyzênim bilfi'l wexta Mesûd Barzanî derdikevî wexta Nêçîrvan Barzanî derdikevî û tu wal derewê diqelibênî mana tu însanekî diya xwe gayî. Çima? Ez însanekî diya xwe gayî. Leno Serok Mesûd derket û got pîrozbahiyê dikim vê xitwa hena û xitweke gelekî muhim e û siyasî ye. Û Serok Nêçîrvan Barzanî jî derdikevî û dibê ez pîrozbahiyê dikim û xitweke gelekî pîroz e û muhim e û karê siyasî gelekî baştir e. Mana tu diya xwe gayî. Tu hatî di serokê herî mezin di nav Kurda de derewçîn derdixê. Heqîqet e wele ne heqîqet e? Îzen her yekê niha diktibênî û û dibêjê ev tiştê ha derewa mefrotin û keza însanekî çi ye? Hûn deynin însanekî çi ye? Ji xwe re heger tu Barzanî gelekî û tu hatî bes ji bo tu Apoçiya xayîn derkê û Serok Abdullah Ocalan xayîn derxê bes tera tu li vê dirê Kak Mesûd û Nîçêrvan Barzanî berî wan hakê deroçîn derdixê ha hay ji xwe haba. Berî wan e. Mena tu her yekê li vir danî li vê derê niha û hatiye û va ştexeliya ji min re dike û dinivîsê li vê derê misteheqem berdinê de wala ne misteheqem berdinê de. Ji bo kes nebêje wala Selaheddîn di berdê Kurda ji layva xwe. Ewel car ku ez derketim beriya sê sala bû. Min çinî da ez ji we re şiyand. Min got miletê Kurd dev ji partî û martiya berdin ev hemû tune dibin. Miletê Kurd divê em hemû bibine bi yek. Tera siba partî namênin ha. Miletê Kurd Em ê esasen ne yê partî ne. Û em ne yek bin tera merhela werê de em ê gelek zehmetbûnê bînin. Wê me bi qundirêk ne yek. Û va partiyeke weke Partiya Karkerê Kurdistan bi ezemeta xwe û qeweta xwe teban fikir naçe. Yanî ê zan dike ku wela fikir wê çê na. Tenzîm diçe birayê min fikir naçe. Û esasen fikir jî were guhertin. Niha wê tiştine nû ji Serok Abdullah Ocalan jî derkevin wê wî fikirê hinekî tedîlatine gelek mezin dixê tê de bi heys û munasib bê Şerq el Ewsat el Cedîd re ya ku wê dest bikê. Tan min gelek şerh kir û beriya meha jî min gelekî ji we şerh kir û min ji we re dimehidand Inan bigihine vê nuqta hana. Û geleka jî yanî murasela min kir, got nûka me fêm kir çi qesda te bi wexta te derdiketî û te behsa tinebûna fikir dikir, te behsa tinebûna PKK dikir, te behsa te digot hevalê PKK ê kevin dora we hat. Ê ku hûn rûniştin salê notî de û du hezara de û ew na û ê ku dev ji kar berdan û ew na niha kete bo wextê we. Xwişk û birayanî berêz, ê hevalê Apoçiya ê kevin, ê herî kevin û ê li mala xwe rûniştin. Ev e deh sal e û 15 sal e û 11 sal e û 12 sal e. Niha bû wextê we. Niha bû wextê we ku hûn careke Tirkiyê vegerine karê siyasî. Û ev gelek hene ên ha vêca wext hat ku ew rûnin li malê xwe de. Ji qiyadatê herî mezin bigire eskerî heta qiyadatê biçûçik Hemû jî îdam fikrî. Îdam fikrî, îdama fikrî ferqa gelekî ji îdama fîzîkî ya cesedî. Îdam fikrî di heqê wadakê hemû ka divê werê meşandin haliyen û hemû jî divê li malê xwe rûnin xilas. Ji ber ku ew merhela ku di nîvê wênakê de û heta ku vê qonaxer ku em niha gihanê de gelek texbîs û şewaib jî kete tê de. Fel vê derê ne tê werê neqênê. Ev na baş e û ev ê Tirkê ne baş e û ev ê dî Tirkê xeletî kir û ev ê Tirkê ne xeletî kir û ev ê Tirkê karekî baş kir û ê Tirkê karekî baş nekir. Na, divê te hemûkî rûnê yanî xalis. Ji ber wilo tenzîmî yên hemû jî xilas dora wan e û heta ê li serê çiyê jî ewna rêz û îhtîram ji wan re û hurmet ji wan re ew jî xilas wê kevna heyata xwe yî adî tebîî de û ew jî nema karê wan e kê xilas saeta wa xweş em gihana vê qonaxa û ya ku dihate xwestin piştî 47 sala karê we pîroz e û hûn ketine dilê me û tarîxê de bes haliyen hûn ê hemû werine sekinandin. Heqîqet fitreke we Tirkê hûn ê dîsa li me vegerin wê bê te got wê wilo çêbê. Mesele ne atîfî ye. Wela heyfa wa bêlwa çiya û xwas û xwe birçî bûn û şer dikin û nas ne ne atîfî me. Na ez bi atîfî tê nafikirim. Na divê tu rûnî. Te ewqa tab dît û keza we binaw tu şehîd neketî xelas were vêca xwe mirtah bike û keza şixulê te xilas saeta te gelekî xweş heta fikiriyên te nema feydê didê min. Heta fikiriyên nema karî te heye. Ji ber ku ew fikirê ku tu tê de bûyî di wî wextê ana de hate guhertin niha. Ji bo hûn zanibin ew na. Ne mana wê nake ne muqeddes in na cihê wan nake di dilê her yekî Kurd de ye. Karê ku kirî wî çû weke dibêjê jiyana xwe bidê. Kî çû kî karê weke wan nake bidê? Kes nikarê weke wan nabidê. Şo ra hîsîr bin silah em ê firoşin ji xwe re. Em ê di sûq li xurda de ji xwe re firoşin. Silah çi ye? Spas Şahîn qurban. Ji bo hûn fêm bikin wina ez ne bi atîfê diştexlim. Ez bi karê praktîk a emelî siyasî diştexlim li vê derî. Ez karim nîvê milet îdam bikim ji bo ez bigihime qonaxekê ku cîlek ecyalê werin di welatekî bi serbixwe de bi hewiya xwe yî kurdî bijîn. Ev ya muhim e li cem min. Û ew çûn xwe bikine qurbanî ji bo hûn zanibin ha. Yanî niha ew guhdar li min bikin ew ê qebûl kin. Ez deqekî de Stad Tirkiye dewlet nîfaq me gotewa. Stad Salah em tehkî hekî kibîr kengî min hekî biçûçik gotiye birayê ezîz. Kengî min hekî biçûçik gotiye na em hekî kibîr û kibîr kemen. تفهم كر انا بحياتي ما حكيت حكي صغير وحكي انا اعرف لوين بدي اوصله ويجي كودري وجبوي تشيج جبوي تزانبي تفهم كر من نعم جبر ولو عم مرحلة قالك نو وجرينج دنا فترة وريدة تالي قالك تشيبي Gelek hene qebûl nakin, gelek hene wê qebûl kin. Bes bin nihayê hemû mecbûr in qebûl bikin. Ji ber ku ê qebûl nekê wê dişî mafê Kurd sekinê li vê derê. Li vir dibê xiyanet. Li vir dibê xiyanet. Yanî eya qiyadî niha derkevê û bêjê ez qebûl nakim ev tiştê hena çêbibê û em sîlah nadeynim û dijî mesela. Çi serok gotibê an qiyadat gotibê ew dikeve warê xiyanetê de li vir. Ew dikeve warê xiyanetê de ji bo hûn dizanibê hekî kibîr e nizanim hekî kibîr e. Mîr Rahî Stelem Qendîl ehlê Qendîlê dagirtîne tê de. Gundê wê nakê hûn neçûne ez çûme min dîtiye yanî. Ehlê wê dagirtîne gundê wê hene, xelkê wê hene, bajar bajarokê biçûçik tê de hene li cihna de. Qendîl cihekî ehle cih bil alem e wê ehle cih siyasî çêbî. Dûvre mentiqa ku niha heval tê de wewna û tebî Kurdistana Iraqê ji bo hûn zanibin ha. Yanî başûrê wê stiyamkê cihê wa ye ew erd. Û aliyê dîtir kê ya bakur e hinek jî. Haziriyê gelek mezin sebrî tu bi xêr hatî keta layvê de min dît. Wez diştexilîm yanî wî wextî. Haziriyê ku werê kirin di merhela werê de hazirîne gelek gelek giring in. Şerê leşgerî sekinî û şerê siyasî dest pê ket. Şerê siyasî Gelek hene niha li bakur jî ketine warê mîta de. Ji bo hûn zanibin. Wexta min digot ewa hinek hene ji adayê Dem Partî xwe firotina. A rast e. Hemû wê tesfiyatê siyasî wê niha ji we re çêbî. Ji ber wilo îdamil fikrî wê ji Dem Partiyê re jî çêbî. Yanî Dem Partî divê hel bibî. Dem Partî divê hel bibe û hemû qiyadatê tê de ê ku gihane vê qonaxê ne hemû ê çin li malê xwe ronin. Teqaud xilas şixulê wan. Partiyeke nû wê derkeve û cîlekî nû û ew cîlê nû wê qiyada merhela siyasî ya musteqbel wê werê kirin. Taban bi îşrafa Serok Abdullah Ocalan ji bo hûn zanibin. Û min ji wan re jî got, min got lazim e wilo bibî. Taban ji hineka nav wa de û keza wina kî min çendeka nas dikim ji dem partiya wina dost in carna jê wilo telefona hevdo şexsî meselen hene min jî ev ev min ev nerîn got. Ev nerîna hena kî ga Rojava jî min got Rojava partiya PYD'ê namînî ji bo hûn zanibin. Û hazirî tê kirin aniha û hemû qiyadatê PYD'ê beriya niha saeta we xweş ew jî karê we xilas dibe îdam fikrî bi şekil kamil û careke dî Abdullah Ocalan bi helqet ebqerî aktar mimma tetexeyel aktar mimma tetexeyel û telamîz û ebqeriyîn û sebeqû ustazhum keman مشان تعرف. تلاميذه سبقوه حتى. صلاح الدين دمرتاش وين يزيك دركهفي أو قيادة مرحلة سياسية شوية زانبن صلاح الدين دمرتاش بالأساس أو قيادة مرحلة وري بيبكي. از بيجمو بلكي الشخصية الوحيدة جي اي كيفن و أو قيادة مرحلة نوكي. هەروەها لە ڕۆژئاڤا ژی پارتێکە نوێ دەرکەڤێ ئەو ژی تەمسیلا کوردێ مەی ڕۆژئاڤا دکێ عەلەقەی ما نەما خەڵەس پەکەکێ ئەساسەن نەما پەکەکێ ئەساسەن نەما خۆ حەل کرد ئیداریەن و و عەسکەریەن وش هەموو ئالیەڤا فە پارتیەکە نوو وێ وەرێ ئاڤا کرن تەمسیلا کوردێ سووری دکێ عەلەقەی وێ کوردێ ڕۆژئاڤا عەلەقەی وێ نەکن ت پارتیەش دەرڤە ژی نینە و وێ کارکەیش بۆی ڕۆژئاڤا بتایبەت و هەروەها هێزێ مێ عەسکەری هەنە و هێزێ مێ عەسکەری تەبعێ ئەمەریکانە و تابعێ دەولەتێ دیترکێنە ئەوێ بێ جەژێ مە یێ ڕۆژئاڤا عەلەقەی مەش ت جهی دیترکێ نینە شومشان پەیەد یەپەکێ یەپەکێ عەلەقەی وژێ نینە برای عەزیز یەپەکێ کوردێ سووری ناڤ ناکێ ئەمەریکا دەعما وات کێت قەسەدێ دەنا و بریتانیا دەعما وات کێ عەلەقەی ڤێ ناکێ ژ ڤێنا نینە بەس ئاپوچیێ د ناڤ مە دە هنەک هەنە جامێرە هاتن گەلەک ئاریکاری بمەڕە کرن و کەزا خەیار ژوارە دمێنێ دخوازن وێ هەڕن ئەو ژ وێ چەک دەینن ژ بەر کو پارتیا وا بل ئەساس گەرێ لە ناما وەونا و یان وێ جەمە مێن نەمێ وا خنە چاڤێ خۆ دەکا وێ چ تیفاق چێ بێ یانی سەر ڤی ئەساسی هانا ئەف تشتەکی نە گەلەکی ولو گەلەکی گرنگەکە گەلەک مەزنە. پرسێ دی هەبن بکتبێنن بەری کو ئەز برنامج بقولبێنمە عەرەبی و ئەز دەس مەسەلێ. Muteleq bi Sûrî. Navê şexsiyata nedeynin wella filan kes û filan kes û filan kes. Cemî'il qiyadat ê PYD'ê sabiqan hemû wê li malê xwe rûn. Heger herin ji xwe re partiya çêkin, heger werin bikevine vê partiya nû de û ev tiştekî şexsî ye, eleqeyê min jê nîne wena. Bes cemî'il qiyadat û cemî ê siyasî teban li vir divê dibêjim û ehzabê PYD'ê û kewadirê wêna û çîkê wêna hemû wê wê hel bê. Eya tiştek ku beriya niha muteelliq bi fikrê PYD, PJAK, PYD, efwen pkk, PJAK bê keza ew hemû jî wê hel bin. Xalis. Hemû jî. Taban erê wexta niha tedîlat çêbin û belediyatê me hemû ku bikevine destê Kurda de wewna wê qapî vebin û wê hudûd vebê bi hevdû re. Xelas ji vî alî Kurd e û ji wî alî enakê Kurd e yanî te fêm kir ji min. Şo ruhê ku alim ya hûn pirs nadikin ma ez Xwedê Teala me yanî ez alim çi eleqê min jê heye wna. Ez mesela siyaseta duwelî û iqlîmî hemûkî wêna ev ya muhim e ji min re. Bi nisbe ji min re alema Çi elemê dideynin, çi sûretî dideynin, çi çîkî dideynin ev ne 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 pirse ev ne. Bi nisbe li General Mezlûm Ebdî Kurdê Rojava ye birayê ezîz. Heta ê li serê çiyê ê Kurdê Rojava bûn û li wê derê wê vegerine malê xwe. Wê vegerine malê xwe. General Mezlûm Ebdî yê me ye. Ji Kobanê ye. Wê çê ku derê yanî ji te re ewna. Ew tişt nabêjin ku bikeve eqlê miho de. Eleqê General Mezlûm Ebdê çi ji PKK'ê heye? Eleqê wî jê nîne. Baş em ê piçikekî îstîrahekê bin, cixarekê jî vexwin û careke dî em ê li we vegerin. Heger pirs ne wiha bin em ê berdewam bikin. Ji bo hûn zanibin General Mezlûm Ebdê wê Şerqil Ewsat hemûkî piştî fetrekê îstîlam kir. Ji bo hûn zanibin ha. Ka ser tiştekî tenê ye. Ser perê PKK'ê ne. Tirk dibê 200 milyarê we heye lazim e hûn va jî bên û na te fêm kir ji min. Em dibê na em ê pê elef kirin û em ê dina masiya di behrê de. La eme. هام مصدر عسكري خاص تعزيزات أمريكية ضخمة تصل إلى شمال شرق سوريا قبل قليل. Kîlka dî me behsa wê nakê dikin. Ya hemû anîn. Çêşê Amerîkî hemû anîne cem me. Çêşê Amerîkî hemû anîne cem me. Nêzîk wê dest pêkê. Sisê bê dûvra çar di qûna wê de. Dixuyê sisê bê û çar wê di nav hevdû de bê dest pêkê. Dibê lêş ê kuro ev sal sê sala e dibê lêş û hête dibê hête fêm jî nekiriye. Ev sê sala ne xwe min qirka xwe qetandiye û ez bi şev narazim û ez têm ji we re şerh dikim hête dibê lêş. Eş merheltu qiyadet el merhele siyasiye el qadime. Qiyadet el merhele siyasiye el qadime. الأتراك بيحاولوا يعرقلوا كثير كمان على فكرة في أطراف تركيا تحاول تعرقل الاتفاقات. الآن نشوف أنا صار تلفزيون درناك فهمت غلط قالك Ez ne televîzyona me, ez ne îlamî me ku ez derkevim ez dîfaa qediya kurdî bikim û dûa bênin û keze û şerê hevdû bikin bi tirka wan. Ez însanekî ê dîrasata me û heta ne mensib jî ha. Yanî ez ne yê mensiba me. Niha ku werin bêjine min mensib û keze û wina ez ne yê mensiba wan jî nîhaiyen. Mustehîl e ez mensib karibim. Ez însanekî gelekî zehmet im, diktator im yanî. Û neyê mensiba me. Eyye mensib di dinyayê hemûkî de mustehîl e ez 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 bikevime tê de ji bo hûn zanibin yanî ê ku gelek wilo difikirin. Ziyonî lil qetî û ez neyê qetî im. Ez xîtaba min ne ji qetî re ye. Yanî ne ji miletê adî re ye bes busata weke dibêjin. Xîtaba min ne ji we re ye. Xitaba min ji akademiya re ye. Û ez dibêjim 10,000 însan ku ne akademî bane niha di vê leyvê de hazir nedibû. Çima? Însanekî serê min hotê şênî. Gelekî yanî weke min fe ev iştixalî wî gelekî zehmet in, nexweş in û nayêne fêmkirin gelekî wewna. Fe çilo ser çi esasî wê wê hazir bê wewna. Ê tasfiyat gelek çêbûn. Tasfiyat gelek çêbûn û ma berdavayê ê zibalê ku dihatin bes wilo weşanê wewna. 10,000 însan hazir dibê heta wilo stranekê deynime serê mana tu 10,000 însan akadîmî ê ku nuxbetin nuxbê haliyen cem min e. Heqîqeten jî. Ez nabêjime te çend zibalek heye wilo tên û 200 300 mutercim jî heye. Dusedek ji wayê siyasî û mutercim têkil bes 1500 însan akadîmî. Her şev wextê xwe winda dikin ê ku wextê wan ke gelekî bi hew tên di weşana min de hazir dibin tiştekî ne ne biçûçik e. Ne ez gestekê derdixim, ne ez dirabime hineka, ne ez navê hineka dibêjim, ne ez fitnekê dikim, ne eye tişt. Û hatiye meezalek 10,000 insan li cem te hazir bibê, ev insan ne mineqan e. Zanî yanî çi mineqan e? Neqandin nayê ku tu herê bê ev were tu were cem min, tu were cem min. Tu bi xîtaba xwe alemê dineqênî. Ez bi xîtaba xwe yê siyasî ya ku ez didim û ew na, ez alemê dineqênim. Ez zanim min kî neqandiye û me aniye. Ji bo hûn zanibin. Û ez zanim jî her yekê ji we ku eva du sal e mutabaa min dikê ku derkevê kîja cihê wê siyasiyekî siyasî bê. Wê zanibê çi dinyayê hemûkî de belkî nikaribê biabirênê ka xîtab û ştexalî û ewna bes ke malûmat wê ekber siyasî dê erdê. Sê sal û nîv e ez didim û hinek ji wana kî gelek mutewasil bi min re ne. Ez muteekid im niha tu wî bixê kîja cihî de û kîja mensibî de wê îdara wê nake kê û kîbarê cemaeta ku derkevê jî nikarî îdara wê wî cihî bikê weke wî ne. Û ev e muhima min. Bes ne tiştekî dî. Êm şexsî ji xwe re ez tiştekî navim.